Hevalno dem baş we giyara. Em we hirmet dikin, we jiyana xwe kirê vê rojavê ku hûn pê kewê gozel tiştekî resene hûn pêk hatine li deşta Kobanê, li herêma Kobanê, li beriya Kobanê em hatin we ziyaret kin û tiştine li ser kewên gozel were şîrove bikin. Lê em li we geriyan hûn li vê derkê bi dest me ketin. Lê ez zanim bavê welat jî hîro nanek hûn tev nêçîrvanê deşta Sirûcê, deşta Kobanê tev dawet kirine. Em jî wek çand û huner bûne mîvanê we. Em ê li ser kevê gozel bi hev re şîrove bikine ku weteyê kevê gozel çi ye. Hûn sax bin, Xwedê ji we razî bê. Kerem kin heval û hûn jî rûnin. A niha em li cem nêçîrvanê deşta Kobanê rûniştine û gişkî xwedan weten e heta niha bi vê hezkirinê xwe, bi vê eşqê xwe ku pê kewê gozel ketine. Lê ez kanim bêjim berê axa, began, mîran, Ezdîşîr mîrê Botanê kewê gozel xwey dikir. Em niha jî li cem Feyad bavê Şêro nin. Bavê Şêro ez dixwazim wataya kewê gozel çi ye, di kî çav de pê ketiye, kewê gozel gor te çi ye? Ser çavê min hatina we û bi xêr hatin, me cimatek çêkiribû, hûn jî lê hazir bûn. Vaya seydbanê me em zivistanê wextê seydê em gî wanî li hev kom dibin, hazir dibin, şore dikin hezkirineke me ji hevê. Tu qusûrê nenerî me çîkî pêşwext jî va nana Hemedê Palî çîkî çêkir, di sê hevala me bi şorê rakiribûne hevdê, wî got tê kewî min, wî got tê kewî min, acizbûn çêbî. Wî jî anî va nana çêkir pê silhekê çêdikê wanî kêfxweşî em li hatin li vê derê cem seydbanekî Soro Mislim bi nêvî xwe Mislim em nexem bêr dibê Soro rûniştine. Me we'd kir ku nan li çole bê yanî ciyê me hene nêv dora hene mal û odê me hene. Me xwest wa li ciyekî wanî minasib bê li çole bê hesab bike kêfxweşiya ke em li seydê ne. Ji ber meraqê wê li çolê. Erê lê meraqê me li çolê. Û va jî ewa çêbû va nana mêrik kir va cimata jî kom bû silha me seydbaniya bû. Seydbana de jî ez axê wan im. Na axê seydbana ku bin de ez im. Axê we bi hezkirin bi hilbijartinê derkeve lê temam na her kesek axê me pir bûne. Na hilbijartin bû. Erê me saleke di minaqişê de. Got em filên bikin, got em filên bikin, min got î ku axelixî bikê kê her karî xwe hebê. Himî fenan bê, himî axe bê, himî nesab bê, him qaydî silha bê. Heya layson te kire silhê nikonê. Hê ciyokî dikê him derewa bikê him ciyokî rasta bikê cimatê bi hev ginê xerabî dernekevê. Ma heya la înson ku te kire axe nameşê. Mana xwe hevalê we ku di mabênê wan de pirsgirêkek çêdibe hûn hez dikin A grupê. Tevî hevalê ku we nîn bikê hûn tev dîsa. Na grupê me ye grupê me ye. Ser grup de ku çito deng dikê me şoşetiya dên filan bisek tî şoşî. Temenî kewî te wanê te dayîl cem wî mirî ya kewî te seyd nekirî ya seyd kirî reîsê seydbanê ez im tê werî cem min her di gotinê xwe bikin heqê wekî em heq bûdine. Bes carekê min ji te pirs kir kewî goze te got ê min derece yek e min soro pirs kir got derece yek e. Va karê me seydbanan e qusûrê nenê. Va karê me seydban e. Em gî her kes bi î min ku em werga nekin kew pê xweş nabê seyd pê xweş nabê. Erê lê erê lê em rast bin hevdê werga şûrê dikin min xişê dikin wanî meselê me. Û xwedîkirinê kewo jî yanî ew jî hezkirineke meraqeke em pê dikevin me ne çûyê. Çend salan tu pê ketî? Wala teqrîben zê zêdeyî 45 sal ez 35 salan e. Zêdeyî 35 salan tu pê Erê gozel ketî. erê. Gor ku tu dibînî kewê mentîqê kewê kê derkê li Qûçê Dolî jî kew hene li Qûçê li nav Qero jî Şêxon jî kew min bi xwe dîne têne dîn yanî bes kewê kê derkê bi nav û deng in. Niha rehme li bavê te di mentîqê me de di mentîqê me de haliyen dibê mêr ji her eşîrê derdikevin. Kew hêl cem e derdikeve, kew hêl Qereqoyê derdikeve, kew hêl Şerqî derdikeve. Vaya yanî hesbî camêrê kêw e. Bes hema kewê ku em dengxweş dibînin saleke didine li xerbî cem cemay Qereqwî li Berxetê li Dîkmedaş wê de ew ê Dîkmedaş ew gundî Berxetê nî bixwe çî? Kor Elî Kor Elî. A ji Kor Elî û Şerqî de li wir derdikevin. Erê ê çeleng dengxweş ji wir derdikevin. Hema kew ji me re ji Iraqê de tên, ji me re ji Tirkiyê de tên. Hema niha ji xeyra te ji hevalê te jî pirs kirin. Ser çavê min. Ser çavê min. Kewî min bi xwe ê ew e. Kewî min bi xwe ê Êranê ye. Em ê niha pirs kin ser behsa niha behs gelek behs dikin dibêjin kewî Îranê bi nav e, bi şewq e. Hinek dibêjin kewî berrî çeleng e yanî fêdê dixwînê. Hinek dibêjin kewî her yek behsa derekê dike. Yanî birayê te kewî kê derkê çelenge fêdê bihayê. Na kewî çelengê fêdey rind kewî bişrê ye. Yanî qulbey Reqê dorê çel 50 kîlometr. Kewî obrijmên e, ê gidgid e, ê mînşar e, ê wî qulbey wê berê ew keway himî istûr e himî çeleng e. Kewê Îranê û kewê Iraqê ku ji me re tên jî em di van re dibîn kewê reş hema kewê gewr ê erdî Sûrê ne. Erdî Sûrê berrî. Erê berrî. Yanî kewî. Kewê Ebdilezîzê ê Ebdilezîzê ê Bişrê ne ê mûm ê berrî bin yanî ew kewna re. Tu xweş kî çava nêçîrvanê kewê Yanî 45 sal bûne. Tê zêdeyî 45 sal. Turasekî kevn e. Me ji bav û kalan digirtîn. Ne ne Kî çax hûn derdikevin Seydê Kew? Em di payîzê de panzdeh meyê dehan derdikevin hetanî Qereqişê. Heta heta dehriya berî çêle. Wextê hûn darin grûpî we hûn A dema panzdeh şibatê şin ve êdin em darin hetanî mehê pêncan. Heta mehê pêncan hûn li Seydê. Erê em sib darine Seydê erê. Grûpî we hûn darin hûn her Yanî çar pêncek Em sê dorin, çar dorin, pênc dorin, şeş dorin, em pirrek jî digirin berre didin yan. Û nas dikin ku Erê em berre din. yan çûk in. Ney ku em jê hez nekin, ney dengxweş be em berre din. Yanî exlebî xwe berre din. Em ji kaşekî digirin tîn avê qûçe, na Ehmedê Dirî'î berre daye, mesela Feyêd berre daye, Mislim berre daye. Bê axa û lek te dîsa şoş. Axa. Axa. Niha rastîn gelek Kêfa we ji vê nêçîrvaniyê re tê heta ku hûn darin. Eva na esas ji me re turasekî kevn e ji me re mayî yanî. Kevn e wek me got bernama resen yanî ji bav û kalan de bi sedsalan, dusedsalan, sêsedsalan de mayî. Yanî gor ku hûn nizanin digênêkê Kurd tenê vê seyîd nêçîrê dikin lê ji xeyrê Kurdan jî kes nedî. Ê wela ji xeyrê Kurdan em nizanin me kes nedî hema. Ji xeyrê we jî dikin. Niha em pirseke dîn bavê Kurdo dixwazin ji te pirs bikin. Niha gelek caran dibîn kevên gozel dijminê qewmî xwe ne. Na, ne werge. Ji ber ku wextî di qefesê de ne ban dikin dixwînin, hevalê xwe dikine qefesê. Lê gelek caran dibî Kurd jî em jî dijminê qewmî xwe ne. Na, ne werge. Tiştekî werga tune. Niha meselen li welatê xênce Sûrî dinê dîkekî darin çole girê din dîk dike qîqeqîq dîqî berî tê dikevê kê. Ciliq girê didin tê dikevê kê. Ti çi heywanî neyne xerîza ke wî heywanî hê tê şerî wî dike. Meselê kê û ji te re bêjim dibê edê qewmê xwe ne wergoyê. Kew eyn em kurd jî wergone rast e bes kew dîfaê erdî xwe dike. Ti kew çi re tê kê û kew dikeve mentîqê wî dengê xerîb e ew kewa jî serrep e êrişê dike di erdî wî de ketê mentîqê wî û erdî wî hicûmê dike bes da fen in em vê fenê dikin ne kew lê. Nêçîrvaniyê de kevê gozel bi salan e vî karî dike. Rast e. Me jî xwest hinekî em ji te pirs kin wetayê kevê gozel çi ye? Erê. Hezkirina te ji kevê gozel re çi ye? Tu werqa sale tê jî vî karî dikî. Wellahî hezkirin ji te hewayek e. Em ho bûnêkî Binê cixare em vedo ve nikarin biterikînin. Darin, datînin, gewê berî tênê, çûnê tên, em lê tamaşe dikin. Ava ye yanî westabûna xwe ye. Lê hezkirina xwe jî. Hezkirina xwe jî. Dehfê ku hûn çê dikin. Berê cihazin lê hûn destî xwe çê dikin. Walla çê dikin hinek vê cimatê me de çê dikin. Ava mêrga çê dikin. Em ê na ji wî jî pirs kirin. Em bêjin kevê ku hûn digirin gelek nav lê dikin. Yaxsem em niha dibêjin nêçîrvan ê ne hene ê kevin hene. Em bêjin dibê seydwanî hene seydwanî kevin in xwedan tijêrbe ne. Hinek jî nivê ketine. Yanî erê nivê ketine hezkirinek xwe jî re heye lê ney ne pêlewanê wî rengî nikanê kevê bigirê. Kesê wergot niva de gelek hene yanî xortê ciwanên ne. Erê hene lê. Ew jî vê hezkirinê Erê, pê erê, radikin. erê, erê, erê. Navê kewan çi hûn lê dikin? Walla navê kewan em çi lê dikin? Ê vê derê cem me Noek e. Ne zêde. Ê berî hebû, bişirî em diçûnêkî, berî badê tidmir, gewê wir ê wa çiyana şebab bûn, fêde bûn. Gew. Li vir dibê hedîs, dibê nizam çi, na. Ha ew heb, ha ya malî ye, î wê de jî hebîs e. Yanî malî mana ê me ye. Me ye. Hedîsî yan hebîs jî ê nêr e. Bes ferqa xwe va ye. Hewlê. Ê tim î nêr dixwînê. He, î nêr jî, na î mêr jî dixwînê. Lê gew jî dixwînê. Gor em zanin gelek çîrokan de dibê peyekî çê ku jineke çê pişta tune bê. Tune bê erê. Nikane bi axe û beg bêje. Rast e. Yanî kewê fêde jî heger malî jî ku nê fêde bê ew jî ew jî wata xwe wî rengî didê. Tayê xwe jî hatî bê wî secah dike ew jî xweş dibe dişxwelê. Ew tu hevalê xwe vî karî dikin wextê ku pirsgirêkek di mabêna we de çê dibe hezkirinê we ji tu dibe di nav hev de. Wellahî. Ew qehra çiqasî dirêj dike. Qehr tune. Ew cedî ye û ne cedî ye. Qehr dirêj nake nake. Şixulê riyan e. Şixulê riyan e. Şixulê riyan e qehr tune. Erê. Kewê te jî heta niha hene tu xwedî dikî. Abo ê min zaten. Zorê te jî xwedî dikin xwedî nakin. Wellahî yekî min jî xwedî dike erê. Ji ber ku merî karekî dike zorê me re nakin merî dibî ocaxî me re nî kor e. Erê. Na na hew jî dikin. Ê rind e rind e aferin. Na em ê herine cem xûrtê dîne ku meselê dehfan çito çê dike. Ava mêrga ye. Tamam. Xort min navê te bi xêr? Bodîn serçavê min re tu ji kurî? Serçavê min re ehla û sehla. Na hûn li vê derkê sihbet dikine nêçîrvanê em bêjin deyşta Kobanê. Va jî Qoça Izêr e wextekê koçeran li vê derkê dadanîn. Koçeran li vê derkê dadanîn. Newroz car hebû ku li Kobanê tune bû mecbûr di vê derkê de me çêdikir. Li cihekî hinekî ase bû. Qişle yan dibên Izêr yan dibê Qişle. Dehfê kewan çito tu çêdikî? Dehfan em leylon dikirin. Leylonê Almanî heye. Em çêdikin, boyax dikin, serê nexewineke hê zexele tê dibînê. Em binê erdê çêdikin. Darikan ji bo şiklî çêdikin. 100 çovik, 100 çovikî em çêdikin. 105 in, 110 çovikan em çêdikin. 110 yanî ku kurk hebe digire. Erê em dor dor qefesê Ji naylon çêdikin. Naylon çêdikin, naylonê Almanî. Bi te re no hene tiştekî wergotin? No. Xwezka bi te re. Me re mal in. Wextê ku li erdê datînin hûn werga tiştekî dikine nav herê sebî nexewinê? No, dor kin erdê çik dikin. Dor dorê qefesê em erdê çik dikin, dotinin. Û tê veşortin? Naxewinê. Naxewinê. Bes ke hê derbek didiyan zanê. Ku tê dibînê zanê. Tu pir caran derketî berî ye Seydê. Berî erê. Yanî her xetirê hûn derdikevin çendan digirin tînin? Wala hesibî salê pandene bîstin dovê em nagirin hesibî kewana. Ê şebab hetanî çi tê darin serê xwe têne firotin? 50 dolarî, 35 dolar, 25 dolar ê tidmir têne firotin. Ê nikirtî ji wî re tên. Kew jî kewî tidmir ji kî derê çêtir e. Berê kewê Ebdulezîzê bû. Berê kewê Ebdulezîzê şebab bû, Ebdulezîzê kew tê neman. Niha kî kewê ê tidmir man. Kewê tidmir jî mentiqê me gî çêtir in. Û kewê me Sûrî, kewê Sûrî jî ji Iraqê jî çêtir in. Ji Tirkiyê jî çêtir e, yê Libnanê jî çêtir e. Ew dehfê tu çê dikî hazir jî ji wa dehfan hene lê na. Hazir jî kirîn hene lê na. Milet çê dike difiroşe. Ê hûn çê dikirin de lê yê berê cihaz. Nefse şîn e. Milet ez çê dikim mesela hevalên min seywanên sikî çê dikin, çê dikin difiroşin. Niha jî em derba ser cem Mislim dibin. Sûrû, bi neqeb Sûrû tê naskirin. Lê Sûrû hevalê me yê zorlixî bû jî. Mezbût e. Yanî hinekî fêde bû jî di karî xwe de. Heta rî hîro jî çiştan ji heq derdikeve. Erê. Lê belkî hêvî hezkirinê xwe çikî nê zêde lê hema di karî xwe de yê dirist e. Dirist e erê. Niha gelek caran Seydwanî xwest vê şûrê Seydwanî. Te ji kîjanî pirs kî dibê kewî min derece yeke xwest e te jî axe. Rokê min dî tu wî ketine wê xeftê bîna berê min şûrê nakin. Dorxin şûrê bike bê kewî min î birîncî min ney şebab dorxin bêje. La bira vaya hûn bi xêr û xweşî hatin. A edetê vî axî me ku kewî xwe çiqasa ney rind be bi zorê kewî xwe jî me çêtir dike. Em nikanin bê a nava kewa jî yek vayê min e avayî ku niha van dike ê min e. Û axa kewî xwe na ji vî dîsa çêtir dike. Ya seydbanî jî em niha seydbanî ne mihbetek di ortê me de heye yanî. Em li hevdin naqeherin hema em çi em çi bi hev re bibêjin kê bi hev kêfxweş dibin yanî erê. Erê hezkirineke mezbût di mabênê me de heye yanî. Mihbeteke pir e xweş e di mabênê me de û em ji hevdin jî pir hez dikin ez dikarim bên yanî 80% em bînê birayê hev û jî hîn çêtir Ev di qedir dikin. Em xweşik qîmetê ev dizanin û em yanî ku na hevalekî me tê cem e, temsîl em naxwaze ew hevalê me cem e rave herê. Ji mehbetê pir. Em ji hezkirinê pir em dixwazin wergî li cem me be nerê yanî. Xwe pîtir ji kevî kê derê hez dikî? Hinek dibê rojhilat, hinek dibê berrî, hinek dibê başûr, hinek dibê bakur, hinek dibê çiyayê Ebdulezîz. Ez bi xwe ê min nefsê min bi xwe ez ji kevî kolikê Iraqê hez dikim. Ere erê gewrî girî çelengî deng xweş e. Rengê xwe têne gotin. Erê reng rengê xwe yî şebab e ez ji kolikê Iraqê hez dikim. Bes wextê ku merî hêlûnê wan gelek caran merî li va deron ji dibînê dinêrî pir e. Çêlikê xwe pê hev dikevin pir e. Erê. Lê bes çira refî xwe pir nabe. Refî xwe li cem me yanî bînê ku niha xobatek niha li vê derê çêbîye, xobatê Kobanê ye. Di xerbî Kobanê ê em bê qişlê. Wek daristaneke nû. Daristaneke nû ye erê. Rêveberiya Xweser li vê derkê ava kiriye. Erê. Pir wê pêşerojê pir xweş bibe. Erê û pir jî yanî hevalê me pir xizmeta va daran jî dikin, va xobatana çê dikin ku sebî him heywanet tê de çê bibe û him însanek wanî Minasebak çêbibe wanî gişkî li hevdir rûnin nê va gobetê mihbeteke xweş e binê dor ji me re çandine şebabe xweş e ê bî êne va bî ê mê bajarî Kobanî ye erê em nabên nêbî filan filan bes hema ê mê hane ku li vê derê vî karî dikin di va daran de di vî îşî de Yanî pire dirist in û pir xweşik lê dinêrin û şebab in. Gotina me bîtir li ser kevê gozel. Kevê gozel vir jî têne dît. Kevê gozel di nêv de hene. Têne dît. Erê, di nêv de hene. Û em hinek wê ji tîni tên li vê derê berro didin. Ava mêrko jî, ava mêrko jî nêvî nêvî tiştan li kewan dike. Dibê ew bi kosot e, nizam ew bi çîk e û kevê xwe jî yarimîş no. Ti pir saeta te xweş. Em wek dîn heval em dixwazin wek dînê ji we kê pirs kin. Wext hînga dine zelal e. Ez zanim aye jî gişkî hûn kî hez dikin ti pirsgirêk tune ne. Ema vê xeterê çîkî xwe weda ke ji we herdî pirs kine. Çavê wê savê. Em di pirsan ji vî mêrkî navî te bi xêr. Navê me Edrîs e. Edrîs ser çavê min re. Sax bî çavê te Ti jî ji mêj de. Neqebê xwe merûf bi çikesikê. Li ser serê min. Kewa kirê. Ti pirsgirêk tune ne. Yanî tu jî kewan herekî niha vaya go axe ye. Xortî hanê ji bo dehfê kewan çê dike. Îsan hene xwedan tijêrbe ne kewên şebab nas dike. Ê te ti karê te yî tê de taybet çi ye? Karê min rastînî bavê min jî berê kew dihewandin. Zanî wî jî 40 salî berê dihewandin. Ê em jî piştî wî me jê hez kir yanî karekî meraqê me jê re çêbû me jê hez kir. Piştî vî wî hîn neqlê min çi dikir min karek dîn li ca xwe çêkir derxist min kew hû dikirine girêdanê. Min qawîş davî de nigê wan min hû dikirine girêdanê. Em bê no hevalina me Seydbûnî hene darin kozê ji kêw re çêdikin bi keviran. Kewê xwe dikine wê kozê û kew tê kûn vê re dawê dikê dikeve dehfê. De min çi dikir, min davî qawîş davî te nigê wan, min hûr dikirine girêdanê, kewî xwe liyamo jî refî kewan min girê dida, kewî dihate vê re dawî dikirin, diketine dehfê. Ê karê min. Girê nedidan hevalê te? Hevalê me dîne kêm girê didin, bes min. Berdidin kewê xwe. Êdî newêre girê didin, bes min girê dida, min kewî li cihê xwe hûr dikirine girêdanê. Yanî salê çûn dîsa yekî min hebû, şixulê çel pênce kewekî min pê girt, gî bi kewî girêdanê, yanî însanê di qefesê de pê sey dikê. Bes ke min bi kewî girêdanê sey dikir. Girêdanê sey dikir. Erê. Ez jî girêdanê hez dikim. Û meraqê min jê re ye. Mana xwe bavê te jî heger ku sax e bê rehmetî ye. Na bê rehmetî ye. Rehma li mirê we be. Te jî wek ji gor hezkirina ye bandora bavê te li te bû heta ku te kanibû ji vî karî hez bikira. Erê. Erê bavê min jî diçû Bişrê jî, diçû Bel'as jî, diçû Tidmir jî wê li min re sey dikir. Tu jî dikî, darî. Erê ez jî na ez na tema werkê seyd na wir yenşkî kêm bîye, mişkela ma mişkelan kî wir kêm bîye. Bes seyda vê derkê em vê dora xwe gî seyd dikin û em digirin jî. Yanî meroqa ke em gî jê hez dikin. Erê. Teselîya ke rihê hevalatî. Erê rast e. Û hîro jî balat jî nanek çêkir, ezîmetek çêkir, bane me seydbane gî kir. Mêrik jî camêr e yanî em gî jê hez dikin walla û balat. Xwedê bi we re bê, Xwedê bi Sax bî û em xêratina we jî dixwazin û hûn bî ser serê me hatin. Em ê niha derbas bin saeta te xweş. Xweştir. Em ê derbas bin cem nêçîrvanê Ser çavê min. Deşta ne a Kobanê. Em ê bên deşta Qulbeyî Kobanê. Em Qulbeyî Kobanê em neçûmê ke cayê Kobanê me. Heval Îsmaîl, Ha baba, rewşa te îşê te. Rind e, Ez zanim elhamdulillah, ez bên belkî tu yanî ne tu tenê bi vî karî av hedîd bavê hedîd rehmetî Rehmet bavê wî jî te hazir ji e. vî karî hez dikir. Tamam. Bavê te jî rehmetî geres wî jî jê hez bikiro ne? Wallah ez negihiştimê ke wî wî xwedî nakir fikrê min. Ez gor zanim yanî me heval hinek re dayê standî hinek re zanî te zorlixê te de te ji vî karî hez dikir. Erê min zorlixê xwe Na tu bandorê kevê wetayê kevê gozel gor te çi ye? Wallah gor me meraq e kem ji xwe re pê yanî tesele dibin sebrê me tê ji gotin û şorê alemê çêtir e. Hewkî me feret be em nabê filên filan kora kirê em nabê malê filên kes filan kora kirê tîş me alemê tune. Wextê em li dij donî rûdinin em dê keye me wanî kir heval jî mihbetek mabînê me de heye em dê îhtirameke şebab jî didine hev de û zimanekî xweş ev dijê qedir dikin. Niha ji xeyre kevê gozel ez bê belkî karî nêçîrvanî te'cûn û kêrgûn jî. Na ew jî hewin erê min te jî teqrîben wella niha fetra ke min kêm kirî em terkê çûne hatin hatin û vegeriyan min terko. Em ê ji we jî pirsîn. Erê em ji Tirkiyê vegeriya venegeriya hûn çendeke min şûnê min man û min wan da kirin. Tê şebab jî niha tune yanî min wella gelekî meşê xwe rind e riya daye û saetê me ra re rind e û ti zora xwe jî ti însanan tune şexsî me re jî zora xwe tune yanî meraq heke hezkirinek jê re ye na însan heye dibê ez meraqliyê makînan im yê patosan im yê erdan im yê milkan im. Însan jî heye dibê la xeyo ma ez kêro kelem ez meraqên bira were ci çi dare bira here emrekî avê ye her însanekî meraqê xwe bi şiklekî ye. Dibê xweş e saeta te xweş. Bavê Elî em kê Ser dilê min. Çira? Tu jî gor Seydwanê Kewî Gozel î. Erê ez ê Kewî Gozel im. Tu jî ji kevin de ji vî karî dikî. Bes Kewî Gozel. Tu kanî ji me re li ser Kewê Gozel çi bibêjî? Kanî çi şîretê li me û temaşevanan bikî? Meraqeke, kurmekî xweş e. Bes tişt bi gêncî lezeteke xweş e. Em bi şev ranediketin bes em bi qûçê gin. Ne me gur zanibû, ne eftar bû, tiştek yan li pêş çavê me nedixewt. Eşqa we jî re hew Rehmet eşta re bê tiştek pêş çavê me nedixewt. Pir hê at nêrî li ber nigê me gur a rêz bû çû. No îsanê xort e aşiq e qîzkekê dibe. O temam. Îsanê aşiq e gulekê dibe. Îsanê aşiq e beranekî dibe. Rehmet li bavê te. Îsanê aşiq e xerozokê dibe. Erê erê meraq e meraq. Wextê aşiq e qîzkekê dibe çav sor dibin ku xort e. Bi şev û ro ranakeve xwe li kuvê diqelibînê ne xema xwe. Ne xema. Erê. Wek dewrêşê Evdî. A rehmet li bavê te. Çav sor dibe. Xwedê te. Spas. Niha jî binê rehmet li bavê te. Kew jî lezeta xweş mendîqê me ne seyde. Vê îşte re vê. Niha dibê here lezeta xweş berî hêlê suxnê şehfa sicîrî difîna seyd li vir e. Ew wê çaxê dalxê dizmîş li wir e. Ku deng bi kê û dikevê tu nêrî ew kaşa gî dibê kew. Tamok îsiz e. A rehme li bavê. Lê pere lê cem me milet fer wê. Rehme li bavê. Saeta te xweş. Sax bî Xwedê ji we razî be. Em ê êdî êdî herin cem hevalê Cimoyê. Em ê li wê derkê jî hetanî ku kanibin biqedînin. Lê hîro jî wek hinekî qehreke çûçik hetê mabênê wan e. Lê xwestke ez hevalê wey kewan ba ma. Qehr di mabênê wa keta sebî ku bînê bavê welat nan çêkira û hevalê Cimo jî nan hazir kire û her kesî hane dibine xebatkar ji vî karî re û em jî tim me bi we re hevaltî bikira. Ka hevalê Cimo ku da darê ye nizanim. Niha hîro me hat serdana we kir. Me hat hûn ziyaret kirin. Lê ji mêj de hezkirineke min ji vî karî re hebû. Rokê min Feyad li cem bavê Şêro li cem Soro dî. Lê wî got kewî min û wî got kewî min cihaz tine bû. Lê em me şopand heta kurî hîro me tev bi hev re hev dî. Lê em hatin wek hirmetekê jî li cem wê û du hevala wê jî li hev qeherîne. We nan jî ji wan re hazir kiriye. Xebera me jî ji hev hebû em hatin. Tu wek nêçîrvanê deşta Sirûcê tu ne bes nêçîrvanê kewê gozel tenê yî. Ez zanim gelek taybetmendî tê merselê tehciyê şebab, merselê kêrgiyan tu wî karî jî gelek hezkirinê te jî re ê bilbilan, ê hesûnan gelek hezkirinê te ji te re erê. Tu çi dibêjî li ser kewê gozel talê, li ser hevalê xwe, li ser nêçîrvaniya we, Li ser kewên gozel. Belê, bi xêr hatin serçavan û merselê niçînê ê kewê gozel jî, ê kêrgan jî, ê teyran jî, ê bilbilan jî. Yanî hîwayeke her însaneke kîfê xwe pê xweş dibe. Însan gî jê hez dike. Yanî hîwayeke ku ne wekî cixare. Cixare wê da Cixare hîn çetintir e. Cixare çetintir e. Bes ku merî fêrî wan bû, ho bû wana nikane ticarî biterkînê. Bi xêr hatina ser de hevala me jî çikekî ew di ortê wan re derketê. Bavê welêt jî nan çêkir, em gil hev di civiyan, em gil hev di kom bûn, kêfxweşî. Ê ku nîçîrê bike ji heywanata xwedî kê û seydê xwedî kê yanî pir rihekî riyadî, rihekî îsanlixê vê re heye yanî hev di sameh dikin, hev di derbas dikin. Da car pirsgirê ila di ortê Hezkirin ew tu pirsgirêkeke ortê wan derke ew dê kewî min rind e, ew dê kewî min rind e. Yanî pirsgirêk li ser kewî rind û wî neyrind ev qehet. Erê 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 hewa wanê wanê wekî di Wa jî tiştek xweş e. Bes ez bi xwe vêm ki ez bi xwe vêm kevê we giyane şebab in. Bira hezkirinê we ji ger hevê. Bira hezkirinê me ji milet jê re jê gî welatparêzin gî serseran serçavan û xêr hatin. Saeta we xweş bê em jî em jî kêfxweş bûn bûne mîvanê we û îşala di wextê seydê de jî wê kevê we li hember hevdi bixwîne bûne hengemê çêkine em ê wê çaxê jî hevdi bibîne. Saeta we xweş mala we ava bê.